Helebçe di rojên zêrîn de navnîşanê wê pêşangehê ku li Zanîngeha Amerîkî ya Kurdistanê ya Amerîkî ya Duhokê hatiye vekirin. Biryar e sê rojan ew pêşangeha berdewamî ku tê de jimareyek ji wan tabloyan dêne nîşandan bo hindê xelkê an bêjim seredançî û xelkê parêzgeha Duhokê yên bên seredana vê pêşangehê bikin bizanin ku Helebçe li serdemê borî ne tenê bes ew e ku navê wê bêjim mergesata vengîrê de belku gelek Kesayetî, xudan kiltûr, hunermend, hunerdoz gelek kesayetiyên diyar tê de hebûne. Bo hindê ev pêşangehe hatiye vekirin ku ji layê Rêkxirawa Gulan ya peywendîdar bi kiltûrê Kurdî li derveyî welatî ev e duwem care tê te vekirin ku pêştir li London, Brîtanya hatibû vekirin ev e bo cara duwê li vê zangî tê. Yek ji pişikdarên vêrê hunermendê Kurdistanê mezin Şivan Perwer e. Ez dixwazim boçûna wî wergirim. Spas ku tu digel me yî. Ez dixwazim boçûna te werbigirim ka vekirina pêşangeheke wiha li Helebçe li Duhokê bête vekirin çend ya giring e karên wiha li Amedê, li Wanê, li cihên dî li hemî Kurdistanê bihêne vekirin. Cano dizanî min bi xwe jî straneke naskirî derbareyî Helebçe de gotiye. Yanî êşek mezin e ji bo gelê Kurd û dîroka Kurdistanê de ku nayête jibîrkirin û êşek bo hemû dinyayê ye. Ege çendî mirov basa ew serpêhatiyan dikin weke Nagasakî, niza Hiroşîmayê û niza Hîtler û niza kê li kê çi kiriye, Holokaus û filan û bîvan. Li Kurdistanê jî ev tişt çêbûyî û hîn jî berdewam e. Bi rastî ku Kurdistan welatekî gelekî mezin e, wargeheke şahrezaya ku dûr û dirêj û dîrokî ye ku Kurdistan hîn ne xudanê rewşeke azad e, serbixwe ye û ev bûyer li Kurdistanê dibin ê miletek ji xwe ber li va bûyerana xudan derneyên pêşangeha çênekin. Civîna çênekin, konsêra çênekin, yanî hevgirtina çênekin ew mesele nayêtin pêş, nayêtin famkirin. Ji ber wê yekê ez spasiya wan dikim. Bi rastî pêşengeke gelekî baş li Duhokê danîne. Ev e gelekî baş e. Xelkê me li her hêlê Kurdistanê wek cenabê te got, li Sêwazê jî bike, li Amedê jî bike, li Urfayê jî bike, li Wanê jî, li Qersê jî, li her hêlê Kurdistanê. Her berdewam Strana te heware fermane li me Kurdan demê navê Helebçe tête gotin, bîra xelkî li wê mergesatê têt, karesatê têt. Niha rûyekî dî nîşa xelkî daye. Ê erê vê gavê helbet warekî ku agir ketê, warekî xirab dibe, hege miletek jêhatî bû berketî be, nûve dike, nûjen dike, jîndar dike. Li ber wî hawî jî ji vê gavê jîndar dibe helbet. Ev e serbilindiya ke pir mezin e. Mala gelê Kurd ava ku heta vê rojê her çendî bi ser de xwe zehmet û êşîtiyê li ber xwe dide, jiyana hebûna xwe berdewam dike. Ji ber wê hawî jî ez dîsa wan pîroz dikim. Ez pirsa karê hunerî bikim, tiştekî dî di rê de heye yan ne? Ez tiji huner im. Ez tiji huner im û zimanê xwe gelek hez dikim. Bi zimanê kurdî tiji me. Zane gelek serpêhatî û gelek guhertinên dinyayê çêdibin û ew guhertin li Kurdistanê jî çêdibin û çi pêdivî heyî li gel wa guhertina ji bo miletê me ew ê me gelek kesên rewşenbîr û hunermend in, nivîskar in, siyasetmedar in di vî warî de xwe baş amade bikin û memostat jî bi miletê xwe bikin. Ez jî yek ji wan im di wê rêkê de me çi ji destê min were ez ê bikim hîn ji min re gelek mayî. Gelek mayî. Ji ber çi? Ber ku Kurdistan azad nebûyî hîn, serbixwe nebûyî. Yanî miletek ji her tiştî bêtir ji ola, lo ji mezheba, lo nizam çiya bêtir heger ne xudanê axa xwe be, ax ne serbixwe be, ne xudanê azadiya xwe be, nabe çi tişt. Li ber wê jî her Parastinek di rengê berhemê mervantî de çi heye li ser wê axê tête parastin. Eger Dihok ev roj ser xwe nebiya, ev pêşangeh bo Helebçe çênedibû. Ne Tirk, ne Ereb, ne Faris kes bo me çênakin. Em gerek çê bikin. Destê we xwe silav û rêz bo bo Rûdawê û bo we hemiya û bo karmendan. Wek ku Şivan Perwerî hunermendê mezin ê Kurdistanê wisa daye diyarkirin ku ya girîng e pêşangeheke wisa li Wanê, li Sêwasê, li Urfayê bihête vekirin ji ber ku Kurdistan wek ku ew dide diyarkirin hemî êk e bo hindê xelkê Helebçe kulturê Badînan bizanetin yê Badînan xelkê yê Amedê yê Wanê beramber de wek ku me daye diyarkirin jî li destpêkê ku 14 hunermend in ev tabloya bo firotinê ne lê Ew dahatê bo têtin her bû karekê xêrxwazî ye, ji ber ku dahatê we wekû daye diyarkirin daneniyasîna pêşangehê de dê bû karên xêrxwazî ku pîte dane bi keltûrê kurdî.